Dema xweş be bînerên hêja îro 5 Hezîran 2021 ji rojan roja şemiyê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê ro dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe ji nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja li Tirkiyê rojane bi dehan kesên demokrat ku tenê daxwaza edaletê dikin ji aliyê faşîzma AKP-MHP ve têne girtin. Ji bo van jî bi salan cezayên zindanê li wan têne birîn. Lê çeteyên DAIŞ'ê yên li Tirkiyê li gorî daxwaza xwe tevger dikin. Dema ev çete bi zexta civakê têne girtin jî tenê gotinên wan têne girtin û piştre jî serbest têne berdan û dişînin malên wan. Çetekî DAIŞ'ê ye ku di qada navnetewî de derbarê wê de lêgerîn dihatiye xwestin û tê destpêkirin jî li Tirkiyê ji bo du mehan cezayê malê tenê lê hate birîn. Faşîzma AKP'ê Tirkiye kiriye stargeha çete yên DAIŞ'ê. Dewleta Tirk cezayê hepsa malê ya du mehan li ser çeteyê DAIŞ'ê birî yê ku berpirsê kuştina zêdeyî 1000 kesî bû. Ev serçeteyê DAIŞ'ê Erkan Taha Ehmed ku ji aliyê Enterpolê ve di lîsteya sor de ye û biryara girtina wî hatibû dayîn. Serçete Erkan beşdarî komkujiya Spayker a 2014 an a li bajarê Tekrîtê ê Iraqê bûbû, berpirsê kuştina 1700 kesî ye. Dewleta Tirk serçeteyê navborî doh li bajarê Bolu yê Tirkiyê binçav kir, piştre bi cezaya du meha ya hepsa malê ew berda. Bi vê cezaya sivik re dewleta Tirk hevkariya xwe digel DAIŞ'ê eşkere dike, lewra digel doza Kobanê hemû hêzên ku piştgirî dane berxwedana li dijî DAIŞ'ê dadirizîne. Niha ji ber doza Kobanê hevserokên giştî yên HDP'ê yên berê Fîgen Yuksekdag û Selaheddîn Demîrtaş di nav de 28 cê girtî 108 siyasetmedarên Kurd tê de tên darizandin. Ji xwe rojnamevan jî para xwe ji van binpêkirinên dewleta Tirkî dibin, lê serçeteyê DAIŞ'ê li ser xaka Tirkiyê serbest tevdigerin. Mînaka berbiçav jî rojnameya Melîs Alpan ji ber ku wêneyekî pîrozbahiya Newrozê ya sala 2015 an li ser medyaya dîjîtalê bi parve kiribû, tê xwestin ku bi heft heta pênc salan bi cezaya girtîgehê bê cezakirin. Li gorî raporekê, di çar mehên îsal li Tirkiyê de 2013 rojnameger hatin darizandin, cezayê girtîgehê jî li 20 rojnamegeran hat birîn. Hemwextî birîna vê cezaya sivik, Qesedê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê têkoşîneke mezin li dijî DAIŞ'ê dimeşîne. Her wiha bi operasyonên berfireh bi dehan serçeteyên DAIŞ'ê jî ji aliyê Qesedê ve tên girtin. Birêbînerên hêja ev temaşekirina dozgeriyên AKP'ê yên li Tirkiye derbarê çeteyên DAIŞ'ê de bû heman çarçovê de jî dadgeha Almanya li Berlînê têkildarî çeteyên DAIŞ'ê ji bo darvekirina keseke ku beşdarê tenê cezayekî darvekirinê ên ku çeteyên DAIŞ'ê bû bo cezayê heta hetayê lê birî. Dadgeha Almanî li Berlînê çeteyekî DAIŞ'ê ku di darvekirina kesekê de beşdar bûbû cezayê heta hetayê lê birî û derbarê Kurê wî de jî cezayê pênc sal birî. Dadgehê roja înî biryara xwe vegerand sedema pêkanîna wan ji sûcên li dijî mirovahî û tevlîbûna ji grûpeke tundraw re ji wan sûcên ji karmendekê darvekirina karmendeke Îraqî. Dadgehê diyar kir ku her du çeteyan bûyera darvekirinê di sala 2014 an de li Îraqê pêk aniye. Bilê Serokkomarê Iraqê ragihand ku avakirina bendavên yên li ser çemê Dicle û Firatê bûye sedema kêmbûyîna berçaviya avê. Berhem Salah da zanîn ku ev yek jê li ser berhemên çandiniyê taybet jê li ser ava vexwarinê bûye sedema astengiyê. Serokkomarê Iraqê bi boneya Roja Cîhanî ya Jîngehê daxuyaniyeke nivîskî belav kir. Berhem Saleh di daxuyaniya xwe de bal kişand ser bendavên ku dewleta Tirkiyeyê li ser çemê Firat û Dîcleyê çêdike. Saleh got, Avakirina bendavan ya li ser çemê Firat û Dîcleyê bûye sedema kêmbûna berçav ya avê. Ev jî li ser berhemên çandiniyê taybet jî li ser ava vexwarinê ya welat êrişe. Berhem Saleh diyar kir ku Çemê Firat û Dicle çavkaniya jiyanê ya welat e. Heft welatên xwedî aboriya herî mezin li cîhanê ku weke G7 tê naskirin li paytexta Îngilîstan Londonê ji bo pirsgirêka bacê kêm a şirketên mezin jî nîqaş bikin civiyan. Aboriyên mezin ji bo ku li platformên mezin yên înternetê yên wekî Google, Amazon, Facebook, Uber û platformên înternetê yên mîna wan veberhênanan bikin û li welatiyên xwe re kar peyda bikin, zêdeyî 20 emîn polîtîkayên kêmkirina bacê didin meşandin. Wezîrên aborî yên welatên G7 ku ji ber qeyrana piştî Covid nozdehan ku li seranserê cîhanê bandora xwe hebû, li li bajarê London yê Îngilîstanê li hev civiyan. Wezîran ji bo berovajîkirina pişesaziya kêmkirina bacê nîqaş kirin. Hate gotin civîn bi erênî derbas bûye û li ser gelek mijaran jî lihevkirin pêk hatiye. Tê diyarkirin ku pêşniyara kêmkirina bacê bi ya ku Biden 15% bi gelemperiya di zeviyên navborî de hatiye dayîn jî hatiye qebûlkirin. G7 û her wiha welatên ku di nava xwe de digire jî ji Dewletên Yekbûyên Amerîka, Çîn, Almanya, Japonya, Îngilîstan, Fransa û Kanadayê ne. Rûsya sala 2014 ji ber dagirkirina xwe ya li herêma Krîm ya Ukranyayê jî ji nava vê lîsteyê hatibû derxistin. Ev welat dewlemendiya gerdûnî ya 64% an di nava xwe de dihewînin. Okay, gentlemen, ma'am, um, if you could all, I don't know if you would like to. Berê bînerên hêja di hejdeyê Hezîranê de wê hilbijartina Serokkomariya Îranê pêk were û ji niha ve jî hem li nava Îranê û hem jî li nava welatên cîran û cîhanê jî dengvedaneke zêde ya ji bo Hilbijartina li Îranê heye her çiqasî hêviyeke pir kêm ya ji hilbijartinê ya ku veguhertinek ji bo pêşeroja Îranê hebe jî lê ya ku tê xuyakirin di hilbijartinê de careke din hem namzetên muhafezekar û hem jî yên reformîst careke din wê li pêşberî hevdu rikberiyeke pir zêde ya mezin jî bidin avakirin. Belê her bi vê yekê jî em dewam bikin heft namzetiyên ku namzetiya wan hatine diyarkirin em nas bikin ka di nava Îranê de xwedî bandoreke bi çi awayî ne. Belê em ji namzetê yekemîn dest pê bikin namzetê yekemîn ku bi navê Îbrahîm Îbrahîm Reîsî ku tê naskirin Îbrahîm Reîsî yek ji kesên ku herî zêde di hilbijartina niha ya ku heyî de xwedî bandoreke sereke ye ku Îbrahîm Reîsî di nava dîroka Îranê ya dema derbasbûyî de jî Bi awayeke giştî xwedî bandoreke sereke bû, di sala 1990 û heta 95an de weke serdozgeriyek ya Îranê kar û xebateke mezin dabû meşandin ger ku em bên û bi awayeke berfireh hîn agahiyên têkildarî Îbrahîm Reîsî bênîn ser ziman di heman demê de Komara Tehranê de jî weke erkdareke bi navûdeng tê naskirin û di komarê de jî xwedî bandoreke sereke ye. Di hilbijartina serokkomariyê ya sala 2017an de li pêşberî rikberê xwe Hesen Ruhanî wê demê bi ser neketibû û encama xwe jî encameke ku li gorî ku dihate xwestin jî bi dest nexistibû. Belê di heman çarçoveyê de em dewam bikin ji namzetê duyemîn yê ku weke namzeteke siyasetmedarê muhafazakar ku tê naskirin Seîd Celîlî ye ku Seîd Celîlî jî di serdana serokkomariya Ehmedînejad de ku weke endamê Civata Bilind ya Ewlekariya Netewî ya Îranê de weke serokê danûstandinê nukleerî ya ku peymana di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê de hate meşandin û piştre jî ev peyman bi ragihandina û neraziyên ku ji aliyê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ve jî hatibû têkbirin. Bilê yek ji namzetên din yên ku siyasetmedarê reformîst ku tê naskirin di nava siyaseta Îranê de jî namzetiya Muhsin Mehrîlzade ye ku Muhsin Mehrîlzade jî temenê xwe 65 salî ye di nava dîroka dirêj a Îranê de jî di nava siyasetê de kar û xebatek daye meşandin di serdema serokatiya Mihemed. Xatemî de jî weke cêgirê wî kar li nava xebatên Îranê de dabû meşandin. Belê di heman çarçoveyê de namzetê çaremîn yê ku em qala wî bikin jî Muhsîn Rezayî ye ku 67 salî ye. Muhsîn Rezayî serfermandarê giştî yê Artêşa Muhafizên Şoreşê yên berê bû, sekreterê giştî yê Konseya Texşîskirina Feydeya fermanê te jî cihê xwe girtibû. Her wiha ji bo hilbijartina serokkomariyê ya li Îranê çar caran dengê xwe bi kar anîbû. Ango tê gotin Muhsîn bi hilbijartinên Îranê de her carekê dengê xwe bi kar têne, deng namzetiya xwe dideyne lê heta niha jî li gorî daxwaza xwe encamek jî bi dest nexistiye. Belê her wiha Emîr Huseynî ku yek ji namzetên siyasetmedarên muhafazakar ku di hilbijartinê de Namzetiya wê ji aliyê hikûmeta Îranê ve hatiye pejirandin jî êdî wê di hilbijartina hejdehê Hezîranê de cihê xwe bigire. Her wiha Emîr Huseynî jî alîkarê Serokê Parlamentoya Îranê û alîkarê bijîşkekê beşî yê beşdarî damezrandina eniya payadariya muhafazakar bû û weke berdevkê wê jî xebitîbû. Her wiha ferhengeke di derbarê vê yekê de jî dabû ava kirin. Her wiha namzetekê din yê ku muhafazakar ew jî Elî Riza ew jî di sala 2013 an de bû serokê Navenda Lêkolîna Parlamentoya Îranê, di sala 2017 an de jî bûbû namzetê hilbijartinê yê serokkomariyê lê hilbijartin di wê hilbijartina 2017 an de namzetiya Elî Riza nehatibû pejirandin. Her wiha di namzetiya herî dawiyê de jî ango Ebdulnasir Hemitî ku ew jî temenê xwe 64 salî ye weke siyasetmedareke reformîst tê naskirin her çiqasî zêde dengvedanekî di aliyê Ebdulnasir de nebe jî lê di tîrmeha sala 2018 de li cihê serokê Bankaya Navendî ya Welîuhat Seyf hatiye erkdarkirin û careke din jî di namzetiya xwe de ev yek daye diyarkirin ku wê Xwedî proje û berhemeke sereke ya li welat be. Lê ger ku em bên di nava namzetên ku hatine diyarkirin ku ji aliyê Konseya Parêzvaniya Distûra Bingehîn ya Îranê ve ya ku tê xuyakirin ji niha de yê ku herî zêde di nava hilbijartinan de li pêş e jî Îbrahîm Reîsî ye ango Konseya Parêzvanên Destûra Bingehîn ya Îranê ji bo ku Îbrahîm Reîsî yê temenê xwe 61 salî ye bi ser bikeve, hemû derfetên heyî ji bo wiya pêk anîne. Ji bo namzet kesên ku namzetiya wan nehatine pejirandin jî çend kesên weke Ehmedî Necat ku berê Serokkomarê Îranê bû, her wiha Îshaq Cîhangirî û Elî Larincî jî namzetiya wan nehatibû qebûlkirin û li hemberî vê yekê jî Zexteke zêde hatibû meşandin. Li gorî pêşdîtinên ku heyîn wê di hilbijartina 2021 an ku hejdehî mehê pêk were de bi qasî ji sedan wê 53 beşdarbûnek pêk were û ev beşdarbûna ku pêk were jî li gorî hilbijartinên derbasbû yên Îranê weke rêjeyeke kêm tê dîtin. Ev jî agahên derbarê namzetên ku ji hilbijartina Îranê ya Îsal ya ku di hejdehê Hezîranê de derbikevin me hewl da wan namzetên heyî jî bi we re parve bikin. Ji hilbijartinekê em derbazê hilbijartineke din ew jî li parzemîna Asya ji ya Rûsyeyê bibin. Belê her li Rûsyeyê jî bi heman rengê piştî li muxalefetê jî tê girtin bi derxistina qanûnên nû re fermiyetê didin wê yekê ku mafên cudakar jî ji holê were rakirin. Serokdewletê Rûsyê Vladimir Putin qanûna dûrxistina rêveberiya sazî û rêkxistinên radîkal ji hilbijartina parlamentoyê erê kir. Qanûna ku beriya niha bi dengê parlamenterên ji baskê jêrîn Duma û baskê bilind yê parlamentoya Rûsyê hate qebûlkirin bi erêkirina Vladimir Putin re fermî bû. Li gorî qanûna ku Kremlînê weşandî, hate ragihandin ku rêveberiya sazî û rêkxistinên radîkal ji Mafê endamtiya parlamentoyê heta pênc salan têne dûrxistin. Her wiha endamên ku karmendên van sazî û rêkxistinan in jî heta sê salan nikarin weke cîgir bêne hilbijartin. Biryar li ser kesên ku ji hêla dadgehê ve ceza li wan hatiye birîn jî derbasdar e. Destpêkê hikûmeta Rûsyeyê Weqfa Têkoşîna li Dijî Nelirêtiyan ya ku ji aliyê Serokê Muxalîfên Rûsyeyê Aleksî Navalnî ve hatiye avakirin xistiye lîsteyên Rêkxistina alîgirên tundrew û terorîstan, ev yek ji aliyê gel ve weke darbeyeke li dijî Navalny hatiye pênasekirin, biryara têkildarî weqfê bandorê li ser jiyana bi hezaran kesên ku tê de kar dikin jî kiriye. Да? Да. Belê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Yunanistan têkildarê rewşa Rojhilatê Derya Spî û Qibrisê axivîn aliyan teqezî li ser hevkariya navbera her du welatan de kirin. Şêwirmendê Ewlekariya Netewî yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Jack Sullivan û Şêwirmendê Ewlekariya Netewî yê Yunanistanê Thonas Dokos peywendiyeke telefonî encam dan. Di peywendiya aliyan de rojava sereke Rojhilata Derya Spî, Têkliyên navbera Tirkiye û Yunanistan, Qibris û têkliyên dualî bûn. Berdevkê Konseya Ewlekariya Neteweyî ya Netewî ya Koşka Spî ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Amy Horney di daxuyaniyeke nivîskî ya weşandî de got, Sloven û Dokos peywendiyeke telefonî encam dane. Di peywendiyê de Sloven tevî hevkariya parastinê ya navbera her du welatan de kêfxweşiya xwe anî ziman. Horn diyar kir ku Sloven ji hempişeyên xwe re aniye ziman ku bi rêveberiya Biden re wê ev têklî hîn zêdetir were xurtkirin. Alî li ser girîngiya Rojhilatê Derya Spî jî axivîn. Sloven kêfxweşiya xwe ya ji danûstandinê navbera Yunanistan û Tirkiyê anî ziman. Ji bo Qibrisê ku weke herêma dualî ya bi şêwazê federasyona ku bikarin werin li gel hev jî piştevaniya xebatên ku ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve tên kirin anî ziman. Bilê di êrişa hewayî ya artêşa Efxanistanê ya li parêzgeha Helmet ya li başûrê welat ku li dijî Talîbanê de sivîl ji di nav de herî kêm 20 kes mirin. Artêşê têkildarî êrişa xwe ya li ser herêma Nihar Serraj a li parêzgeha Helmat ku li dijî çekdarên Talîbanê pêk aniye de daxuyaniyek da. Artêşê ragihand ku 20 çekdarên Talîbanê hatine kuştin. Di êrişa li cihê herêmê pêk hatî de dîmenên derbasbûyî ji aliyê hêzên Amerîkayê ve dihate bikaranîn. Artêşê diyar kir ku çend sivîlên li derdora cihê talankirî jî bûn hatine kuştin. Tevgera Talîbanê jî îdiayên artêşa Efxanistanê red kir û got, Di êrişê de 30 kes hatine kuştin û bi giştî jî sivîl in. Berdevkê Talîbanê Zubellah Mecadî artêşa Efxanistanê bi hedefgirtina sivîlan tawanbar kir. Ji ber ku xetên telefonê li herêma Nah Sera jî naxebitin, nikarin xwe bigihînin rayedaran. Perên îro di berdêla komkujiyên doh de ne. Tenê jiyana mirovan mabû ku bi perayan nayê kirîn di roja me ya îro de. Hewldanên vê yekê jî têne kirin piştî zêdeyî sed salî Almanya qirkirina gelê Namambiyayê qebûl kir û xwest birîna sedsalî bi dayîna 1.2 milyar euro derman bike. Namambiyan li dijî vê yekê bertek nîşan da û got, Çi qas pere were dayîn nikare bibe berdêla jiyana mirovekî. Birîna gelê Namîbyayê hîna xwîn dide. Almanya jî dixwaze bi pereyan derman bike. Piştî sed salî cara yekê Berlîn bûyera qirkirina gelê li Namîbyayê qebûl kir û 28 Gulanê bi daxuyaniya Wezîrê Karê Derve Heiko Maas ragihand ku bi riya bernameya alîkariya malî wê di nava 30 salî de 1.2 milyar euro bide. Li ser vê yekê alîkarê Serokdewletê Efrîqyayê Nangolo Mambompa bi daxuyaniyek çapemeniyê got, Lihevkirina her du welatan ya dayîna 1.2 milyar euro têr nake. Wê nikarîbe miqdarê destpêkê tazmînatê bihewîne. Ev biryarên dîrokî ne û divê em bikin. Tevî ku gelekî zehmet in. Me dikarî ji Almaniyan pereyan bigirin. Lê ez bawer nakim ku tu Namîbyayî nafikire ku pere wê bes bin. Pere nikare jiyana mirovekî vegerîne, wê nikarîbe bibe berdêlê kuştin, dagirkirin û derxistina ji welat jî. Nûnerê gelê Herero û Nama yê li Namîbyayê rastî qirkirinekê hatibûn, ragihandin ku ew alîkariya Almanya ya ji bo qebûlkirina qirkirinê qebûl nakin. Serokê Herero Fîko Rokoro peymana navbera her du hikûmetan weke rûreşiyê bi nav kir. Namîbya ji aliyê Almanyayê ve hatibû dagirkirin û di navbera salên 1884 an û 1915 an de weke Efrîqiya Başûr, Rojavaya Alman, dihat binavkirin. Almanya di navbera salên 1904 an û 1908 an de ji gelê Herero 60,000 û ji gelê Nama 10,000 kuştin. Ji 2015 an de danûstendinên lihevhatina her du welatan tên kirin. Bilê bînerên hêja me hewl da di nava 20 deqeyan de bûyer û geşedanên sereke yên li seranserî cîhanê ji we re pêşkêş bikin. Heta roja sêşemê binin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.